Belê egera operasyona Tirkiyê ser Rojavayê Kurdistanê her wiha mijarên din ên girêdayî vê babetê, Hewaz Egîd heverêzkarê Ofîsa Pêwendiyên Dîplomasî û Derveyê Bereya Aştî û Azadî ji Lübecka Almanya li gel min e. Dembaş kekê Hewaz. Kek Hewaz niha pêkanîna operasyonekê hemberê Rojavayê Kurdistanê di rojeva Tirkiyê de çendîn rojan germ bû. Ew germiya wêna diyar e ku hinekî lawaz bûye. Li gora baweriya te Tirkiye di pêkanîna operasyonekê de hemberê Rojavayê Kurdistanê gav paşve tavêjê yan jî pêwendî li gel Moskow û Washingtonê wisa kiriye ku Tirkiye vê gav vê gavê paş xistiye. Nirxandina te çi ye kekê Hewaz? Silav û rêz kekê Cemal. Bêguman wek hûn dizanin Tirkiye wek helwest li aliyê li her du aliya li her du asta aliyê leşkerî û aliyê siyasî jî hemî pêkanînê xwe ji ber mesela operasyona xwe berdewam bike pêk hatiye û biryar li cem wê hatiye standin û dawiyê de hûn dizanin biryara berleman a mesela bêhtir selahiyatê du sala dan Serokkomarê Tirkiyê ji ber berdewamiya derbasbûna leşker çi li hundirê Sûrî çi li hundirê Iraqê de. Ev li ser astê Tirkiye. Lê rewşa Sûrî bi giştî em nikarin wekî dibêje heke bi giştî em lê nenêrin û şirove nekin em nikarin bêjin wê Tirkiye bikarê heta çi astê berdewam be. Îro wek hûn dizanin pênc hêzên navdewletî li hundirê Sûriyeyê de bi serê wa de du hêz xwedî rol in û devera îro Tirkiye dixwaze derbas bibe li hundirê wê de ew her du hêzên navdewletî heta radeyekî belkî rojê pêş wê baş diyar bike, hinek lihevkirin jî nav wa de çêbe. Mebest jê nabêna Rûsa û û Emêrkana de hek tu dêna xwe dê çi li aliyê Til Rif'e, çi li aliyê Minbicê, çi li aliyê Qamişlo hebûna hêzekî dî firehtir ê Rûsî Li wê deverê ew devera li wextekî de devera Emêrkî hebûna wê xurt bû tê de. Tirkiye heta îro bi gumana min de belkî we dîtin yanî tiştên dihatin ragihandin çi wezîrê derve ê Emêrika çi wezîrê bergiriyê ê Emêrika çi daxuyaniyên Rûsa heta niha Hemû amaje pê dikin nabê ev sînorê hatine danîn ji mesela seknandina şer re werê derbaskirin û vê hinekî şer werê seknandin. Tenê dever nehene deverê hatin lê nav lêkirin şerê dijî grûpê tîrorê vê berdewam bê ew şer û tunekirina grûpê tîror hundirê Sûriya de bi timamî devera çi li bakur û rojhilatî Furatê û 40 bakurî Sûrî bi timamî ew tenê heta niha hek em bêjin limpek kesk pêketiye ji wê re pêketiye. Zêdeyî wilo limpê keskî pêketî tune ne. Ne Emêrkiya baweriyê me de erê kiriye ji Tirkiyê re û ne Rûsa jî erê kiriye ji Tirkiyê re. Kekê Hewaz niha behsa senaryoyekê tê kirin. Behsa senaryoyekê tê kirin dibêjin ku Moskow pêşniyar ji HSD re rêvebiriya xwe ser re biriye ku pêwendiyê xwe li gel rejîmê xurt bike, rejîm vegerê deverê di bin kontrola rejîmê de be. Di wê çerçeveyê de jî weke muxtariyetekê yan rêvebiriyeke herêmî li wê derê ji aliyê rejîmê ve bê qebûlkirin. Senaryoyeke wisa ku Rûsya dixwaze derbasî jiyanê bike, ev senaryo ji alî Washington ve jî qebûliyê dibîne, pejirandinê dibîne. Ji xwe daxuyaniyên çendîn berpirsên Rêveberiya Xweser ên pozîtîf, xweş, baş, girêdayî Şamê weke nîşaneyek vê senaryoyê tê destnîşankirin. Di wê derbarê de ger dîtina te bigirim kekê Hewas. Yanî baweriyam de kekê Cemal pirsa te giring e û li gelek aliya li xwe digire. Yanî aliyê hek em bêjin Rûs çi dixwaze? Rûs destpêka belkî şoreşa Sûrî heta îro derbasbûna wê 2015 li hundirê Sûrî de bi îşkere bi zelalî dixwaze timamî Sûrî bin kontrola rejîmê û desthilata rejîmê de bê. Bê guman dixwaze bi rengekî dî nêzîk bibe ne bi rengê ji berî 2011 lê kontrola sereke dixwaze kontrola rejîmê li ser devera timamî bê. Bê guman 100% ew ew erênî ye mesela daxwazê Rûsya. Û nerînê Rûsya. Lê em werin wê deverê sînarwa danin. Xelkê deverê çi dixwazin? Yanî ew ew ya ya esas em li ber çav bigirin gumana min de. Bêguman mesela şerekî leşkerî hêzên siyasî timam li hundirê deverê de taybet hêzên siyasî kurdî em wek Eniya Aştî û Azadiyê em ne bi ti şerekî leşkerî li hundirê wê deverê re in. Em çareserkirinekî siyasî li dever timamî deverê timamî Sûriyê de û bi taybet ew dever baweriyê me de vê bingehek bê aramî tê de peyda bibê ji ber bibê fişarek li pêkanîna çareserkirina siyasî li hundirê Sûriya timamî de û tê de milet û netewên cida cida li hundirê Sûrî de hemû mafê xwe misogir bikin li hundirê Sûriya pêşerojê de. Sînaroyê vegera rejîmê û sînaroyê derbasbûna Tirkiyê baweriyê min de her du jî du sînaroyê gelkî xirab in. Yanî sînaroyê derbasbûna Tirkiyê nimûne gelek li ber çavê me ne, Efrîn, Serêkaniyê, Girî Bi rastî nimûne ne gelkî xirab in. Tu nikarî li ser baxê vê wê ev dever bibe deverekî xelkê cih bimîne ser cihê xwe û ew û aramî ki li wê deverê de wê bimîne û ew dever wê bi rastî bibe fişar. Sînar wê di duê vegera rejîmê jî dîsa bawerî heye zêdeyî nîviyê ji xelkê îro mane tevlî hûn dizanin yanî çiqasî penaberî li deverê me de çêbûne dîsanê zêdeyî nîviyê xelkê mane li deverê de jî ji wê wê mecbûr bibin penaber bibin ji ber rejîm nimûna Der'ayê jî li ber çavê me wextê Rûs gor nimûna Der'ayê nêzîkî çareserkirina wê deverê bibê baweriyê me de ew jî nimûnek gelkî xirab û gelkî şaş e. A herî giring îro tevgera siyasî kurdî bi taybet xelkên wê deverê bikarin û wek hûn zanin yanî Amerîkana gelek hewldan dane û berdewam in bo hewldanê xwe û roj jî tekeziyê ser wê dike belkî dîtina tarî a şandê me jî Rûsya siba dîtinek me wek Eniya Aştî û Azadiyê Wezîrê Derve ê Rûsya heye ji berî demekî li Cinêfê Amerîkî û welatê Ewropî bi giştî me dîtin Tekeziyê ser mesela hevkirina siyasî û peydakirina rêvebirîk bi rastî hevbeş xelkê deverê hemû ciyê xwe tê de bibînê bikarê aramiyê peyda bikê. Ew ya herî giring e em bikarin gava tê de bavêjin û em bikarin serrast bikin ji ber em em kaxetê ê bihêlê bidin destê hêzên navdewletî bihêlê şerek li wê deverê çêbibê baweriyê min de gerek e Em nehêlin û em bi rengekî dî nêzîkî vê meselê bibin. Lê mixabin li ser erdê rêvebiriya îro heye hî tenê bi yek alî difikirê, bi yek alî nêzîkî mesela bê. Heta têkiliyê xwe yî bi rejîmê re jî hûn dizanin yanî ew têkilî qut nebûne. Ew dibêjin yanî bi hinek hevdîtinê Çi ê ê ê beşê esayîşî re yan emnî re çi têkiliyên bin siha nabêna di kevana de ewa meselê têkilî bi rejîmê re kirin lê heta niha rejîm li ber tiştekî wek lazim re nehatiye. Hek rejîm bere jî werê bi gumana min de vê fişarek navdewletî û hevkirinek Emêrkî-Rûsî hebin heta fişarê bikin bi kêmayî xelkê wê deverê bimînin devera xwe de û mesela pirsgirêkê hene ê ji berî yanî ev şoreşek em têra xwe bînê hinek sedemên sereke ê pêketina vê şoreşê hebû. Şoreşa kurdî ji berî wê 2004 a de hebû dehê sala ber ew sedem vê tune bibin heta aramî peyda bibê li hundirê wê deverê de. Spas siyasetkem Kekê Hewaz Egîd, Hevrêzkarê Ofîsa Pêwendiyên Dîplomasî û Derveyê Berê Aştî û Azadî ji Lûbek Dilgel me bû.